Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê daxuyaniyek bi helkefta 21 Adarê belav kir û tê de hat ku em bi hêvîna sala nû, sala bi dawî hatina êş û azarên gelê Sûrî bi giştî be. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê di daxuyaniya xwe de pîrozbeha gelê Kurd bi helkefta cejna Newrozê kir û serbar kir ku em bi hêvî ne dawiya êşên gelê Sûriyê di Sûriyeke federal û demokrat e. Tê de gelê Sûrî bi hemî netew û ol mafên xwe werbigirin. Daxuyaniya PDKS'ê pîrozbeha hemî gelê Kurd û cîhanê kir ku bi azadî û biratî û pêkvejiyan bijîn. Bi helkefta 21 ê Adarê, cejna netewa Kurdî û cejna azadiyê de got, Em bi hêvî ne ku cejna têkilî û dawiya nakokiyan bê. Di cejna Newrozê de PDKS'ê daxwaza jiyaneke hevbeş di cejna bê de kir ku dawiya zordarî be û cejna wekheviyê be. Û daxuyaniyê serbar kir ku em bi hêvî ne sala bê sala têgihiştin û pêkvejiyanê ji bo bidawîkirina êş û azarên Sûriyê û avakirina welatekî demokrat tê de mafên hemî kesan were parastin. PDKS'ê di dawiyê daxuyaniya xwe de silav li jiyanê hemî şehîdên Newrozê û şehîdên Şoreşa Sûrî kir. Her wiha silav li bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî û şehîdê zindû Îdrîs Barzanî û li pêşmergeyê qehreman yên ku zilm û zora tîrorê tucaran qebûl nakin kir.